Taybetiyên felsefeya Sokrates. Sokratesê ku navê wî ketiye gelek efsaneyan û wekî filozofê herî navdar ê dîroka felsefeyê tê hesibandin, hevokek jî nenivîsiye. Em ramanên wî ji nivîsên şagirtên wî Platon û Xenofon fêr dibin. Sokrates berî mîladê di navbera salên 469 û 399 de jiyaye û ne li ser rastiye der û xwezayê lêbelê bi taybetî li ser pirsgirêkên ehlak û mirovî xebitiye. Lêkolînên li ser ehlakê yên Sokrates li ser jiyana ehlakî û faziletdariyê bûn û bi vê yekê re jê aqilê mirovî carê yekêm û bi awayekî mîsoger berê xwedabû xwe û li xwe vedikoliya. Ji bo filozof zanîna herî nixtar, zanîna derheqê mirovî de bû. Maneya gotina Sokrates ku berê gotiye xwe binase bi xwe bizanibe ev yek e. Sokrates dema ku maneya mirovî û jiyana ehlakî şîrovê dikir, digot ez bi tiştekê nizanim û wiha dest bi karê xwe dikir. Ji her tiştî gumanê dikir. Li her tiştî vedikoliya û her tiştî rexne dikir. Em ji wan şîroveyan dizanin ku di vê xalê de Sokrates dişibe sofîstan. Bi rastî jî helwesta Sokrates ya ku ji hemû tiştî gumanê dikir û ne li ser xwezayê, lê li ser jiyan û maneya mirovî ra diwestiya, wî gelekî nêzî sofîstan dike. Li gel vê yekê Sokrates wiha bawer dikir ku meriv dikare xwe bigihîne rastiyên derbazê. Loma ji sofîstan bi awayekî mutlak cuda dibû. Li gor bîr û baweriya filozof rastiyên ehlakî yên wekî başî, xirabî û fazîletê li gor mirov û civakan nayên guherîn. Ew rastiyên gerdûnî bûn û bi awayekî rêbazî hemû mirov dikarin xwe bigihînin wan zanîniyan. Li gor dîtina wî, wezîfeya filozof ew bû ku bi rêya guman, înkar, rexne û vekolanê xwe bigihîne zanîniya têgihên wekî başî, xirabî û edeletê û wan bide nasîn. Lêbelê ev zanînî di ruhê mirovî de ji xwe hebûn. Ya girîng di mijara derxistina wan zanînan de alîkariya mirovan bû. Ji bo vê yekê Sokrates navê rêbaza xwe danîbû hunera mawtîkê. Ji bo pêkanîna vê yekê jî bi mirovan re xeber dida û bi wan re minaqeşe dikir. An jî em bibêjin dikete minaqeşeyê. Dema ku diyalogê dest pê dikir, Sokrates digot ez di derheqê mijarî de tiştekî nizanim û wiha dikete guftegoyan û pirsan dikir. Dema mirovê li hemberî wî bersiva pirsa wî dida, bi awayekî xwemalî Sokrates nîşanî wî dida ku di vê babetê de zanîniyên wî kêm in û an jî têrê nakin. Li ser mijara ehlakê filozof dibêje divê zanîniyên me yên mîsoger û derbazî hebin. Lewra li gor nêrîna wî ehlakdarî, an jî em bibêjin faziletdarî hemin zanyariyê jî. Her wiha mirovê zane ew mirovek ku jiyanekê bextewar dicê. Di destpêkê de ev nêrîn dikare ji me re wekî nêrînekî ecêb were. Lê Sokrates vê nêrînê diparêze û li gor vê nêrînê mirovê ku bextewar dicî û xwediyê jiyanek bextewar e, hemin ew mirovekî xwedan fazîletê jî. Navê vê nêrîna ehlakî bextewarî parêzî ye. Ev nêrîna wî a ehlakî di ramana serdema pêşîn de hatiye pêjirandin. Sokrates bi rêbaza xwe di felsefeya ehlakê de rêya vekulanên zanistî vekiriye. Lê dîsa jî dijwar e ku meriv bikare bibêje Sokrates felsefeyekî berfireh û biktekit a ehlakê afrandiye. Li gel vê yekê helwesta wî aqilane, an jî em bibêjin rasyonalîst, di dîroka felsefeyê de jêre ciyekî girîng peyda kiriye. Sokrates li ser hemçaxên xwe û nemaze bi taybetî li ser ramanên ciwanan tesîrekî mezin niştiye. Sebebî vê yekê jî jiyana wî a sade û filozofî bû ku tu carê li pey ihtirasên xwe nebaziyaye û herdem di lêgerîna heqîqetê de bûye. Raman û tevgerên wî li hev dihatin û ew çawa be wiha tevdigariye. Ji ber ku baweriya xwe bi zanîniyên vala û beredayî neanîbû û bawerî, irf û adetên civakê û pêşhukmiyan rexne kiribû, cezayê mirinê danewî û bi jehriyê hatiye kuştin. Sokrates ji girtîgehê, an jî em bibêjin ji hepsê nereviyabû. Vê yekê li xwe dananîbû û di daviyê de hatibû kuştin. Bi jiyan, kirin û kesîtiya xwe û bi rêbaza xwe a lêgerîna rastî di nav filozofan de bûye pêşengekî gelekî baş û pêşketê.